Dema xweş be temaşewan hêja wekî hûn dizanin li Rojhilatê Kurdistanê ew tam bû 25 roj ku serhildanek heye li Rojhilatê Kurdistanê lê ji ber ku li Îranê înternet hatiye birîn, telefon hatine birîn, têkilî kêm in, zêde agahî dernakevin derveyî welat. Ji ber vê yekê jî zêde tişt li ser Rojhilat têne gotinê lê hinek tişt bêbingeh in, hinek kesan ku tenê navê Rojhilat bihîstiye li ser Rojhilat wekî ku xwedî fikrek in tişta dibêjin. Hin kesa ku tenê navê partiyên Rojhilat bihîstine behsa wan partiya dikin, behsa hêza wan dikin bêyî ku nas bikin, rastiya wan bizanin, rewşa wan partiyan bizanin û bi taybetî rewşa partiyên Rojhilatê Kurdistanê yê ku rastî êrişa Îranê hatin yê ku li kampê wan li Başûrê Kurdistanê ne û niha tê gotin wê ew kamp bêne valakirin. Li ser vê yekê rewş çi ye, rewşa dawî çi ye, li Rojhilatê Kurdistanê çi diqewime û her wisa partiyên Kurdistanî helwesta wan çawa ye, Başûrê Kurdistanê li ser Rojhilatê Kurdistanê çi dibêje û dîsa hevditinên Başûrê Kurdistanê bi hikûmeta Îranê re, gefên Spayê Pasdaran ya Îranê, gefê rejîma Îranê ya li hemberî partiyên Rojhilatê Kurdistanê, hemberî Başûrê Kurdistanê di çi astê de ye û her wisa wê rewş ber bi kowe biçe. Em ê hinekî behsa vê yekî bikin. Ji bo kesên ku Rojhilatê Kurdistanê nas nakin an jî agahiyê wan tune ne, hinekî kêm be jî bibin xwedî fikrekî dema tiştekî dibêjin li ser Rojhilatê Kurdistanê, bizanin Rojhilatê Kurdistanê rewşek çawa de ye, kîjan partî çi xebatê dikin. Hinekî ez ê hewl bidim bi qasî ku ji destê min bê di nava demeke kurt de ez ê hewl bidim behsa wan tişta bikim. Hêvîdar im ku bi dilê we be, eger we xwest we jê hez kir bi dilê we bû ji kerema xwe re hûn jî bibin endamê kanala me ya YouTubeê û piştgiriyê bikin da ku em jî zêdetir bikaribin bi rewşê wisa de agahiyê zêdetir bi we re parve bikin û biweşînin bigihîjine kesê ku li me guhdar dikin. Ji kerema xwe re eger kariyeke dilê we xwest parve bikin, biweşînin û ji hevalê xwe re û dostê xwe re bêjin da ku ew jî lê temaşe bikin. Belê Rojhilatê Kurdistanê heft eyalet e, eyaleta Dîneman an jî Urmiye, eyaleta Kurdistanê, eyaleta Kirmanşah, eyaleta Bextiyarî, eyaleta Loristan û eyaleta Hemedan û eyaleta Îlam, eyaleta herî mezin eyaleta Dîneman ya Urmiyê ye û eyaleta herî piçûk jî eyaleta Îlamê ye. Belê li Rojhilatê Kurdistanê di du cara derfetên şoreşê mezin ketine destê Kurdan ku herduk jî mixabin Bi hevkariya Mala Barzanî tevî Îranê hatin fetisandin. Yek bi pêşengiya Silêman Muînî bû û her wisa ya di jî bi dema Şahê Îranê sala 1979 a baz da Rojhilatê Kurdistanê bi hatina Xumeynî re Rojhilat kete destê Kurdan û bajar ketine destê Kurdan. Kurdan dixwest li wê derê xwe bi cî bikin û hêza xwe saz dikirin lê Bi navê Qiyadê Muweqet an jî bi rêya Mala Barzanî ku gelek vê çaxê bi televîzyonê Îran re jî diaxivîn û eşkere digotin li ber nedişartin jî şerê komelê şerê demokratê kirin û şoreşa Rojhilat fetisandin. Ême Hizbî Demokratî Kurdistanî Iraq in be rêhberî Mesûd Barzanî ne. و لەگەل مەسعود بارزانی نا و مەسعود بارزانی ژێک هەر لەگەر جمهوریە ئیسلامیە مە. پەیام ئەوەلە بۆ پاسدارانی دلێر کە ئێمە هاریکاری مە بکەن و ئێمە ژێ هاریکاری ئەوانە دەکەین کە ئێمە هەدەفێ مە بچێت بۆ کە ئەم دوژمنێ مە کوردی ئیران بزانت قاسملۆ وەختێ ئێمە لەگەل جمهوریە ئیسلامە هەکێ شەرێ مە بکێ شەرێ وان دەکرد. ئێوە لە چەند شەڕدا بەشداریتان کردووە و تا ئێستا سەرکەوتن بەدەست ئێوە بووە یان بەدەست چەتەکانی کۆمەڵە و دێموکرات؟ نەخێر بەدەستێ مەیە. بەدەستێ مە سێ چوار جارە کە مە چوونێ دوو کەوتینە دوو دوژمنی کەوتینە لێرە نەمایە. û bi wî awayî êdî bû şerê çerîkî, şerê gêrlatî yanî bi rêya pêşmergeyan şer li çiya û gunda dewam kir û heta sala 1989 ku Doktor Qasimlo ji sala 1973 heta 1989 an Doktor Qasimlo Sekreterê Giştî yê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê bû. Doktor Qasimlo bi xwe ji bajarê Urmiyê bû û di sêzdehê Tîrmeha sala 1989 an de li Viyana li Awusturya an jî li Otrîşê hate terorkirin di dema muzakireyê bi Îranê re. Piştî hingê Doktor Sadiq Şerefkendî Doktor Sadiq Şerefkendî bû Serok Sekreterê Giştî yê Hizba Demokrat ku ew jî ji bajarê Urmiyê, eyaleta Urmiyê, bajarê Bokanê ye. Di. Sala di 17 Îlona sala 1992 de li restoranta Mykonos li Berlînê hate terorkirin ji aliyê rejîma Îranê ve. Dema Qasimlo şehîd ket Hirsa Kurdan zêde bû û çaxê pişmergeyan hinekî din bi hirs wekî bi çavê tolhildanê lê meselê nêrî. Şer li Îranê gurtir bû û Şerefkendî ku sekreterê wê bû bi wî awayî pêşengiya wî şerî kir. Îranê ew jî demeke kurt de teror kir û bi wî awayî Hizbê Rojhilatê Kurdistanê êdî qels bûn, hêviyê wan neman û bi navbeynkariya hêzên Başûrê Kurdistanê û hêzên dîsa YNK'ê û Mala Barzanî xwestin ku wan hêzan bikişînin nav Başûrê Kurdistanê ji Rojhilatê Kurdistanê derxin. Dîsa bi wî awayî bi Îranê re hewldan çêbûn û salê 1994 ê heta 96 ê bi wî awayî gav bi gav hêzên Rojhilatê Kurdistanê kişandine Başûrê Kurdistanê li piraniya wan li kampên bajarê Koyê Sencax an ji Koyê li Rojhilatê Hewlêrê hatin bicîkirin. Li wê derê êdî ji wan Xwestin ku qebûl bikin bi Îranê re şer nakin, şerê çekdarî nakin, wê silaha danên û wê karên siyasî bikin. Bi vê yekê wan partiya jî qebûl kir, li wan kampa hatin bicîkirin. Ji wê rojê we heta niha ew kampê wan li wê derê ne, li dijî Îranê çi şerê çekdarî pêk nehatiye û ji 96 ê heta niha ji ber ku şerê çekdarî tune bû, tevlîbûna ciwana çênedibû, pêşmergeyê herî ji wê çaxê heta niha extiyar bûn, kal bûn, pîr bûn û piraniya wan zewicîn, piraniya wan malbatê wan hene, zarokê wan hene. Tenê pêşmergeyê nû ku mirov dikare behs bike yê ciwan, belkî zarokê wan pêşmergeyê berê bin yê ku li wan kampa bin. Ji ber wê yekê jî hêzeke wan a ewqas em bêjin aktîf ya şerker ya pêşmerge tune bû. Ji xwe dema ku li kampa bi cî bûn êdî nakokiyê wan zêde bûn, gelek endamê wan, pêşengê wan li bi awayekî eşkere ji aliyê rejîma Îranê ve dihatine terorkirin, li Silêmaniyê, li Hewlêrê, li Koyê, li çapmenî de jî cî digirt. Gelek pêşengê wan hatine şehîdkirin û heta bi caran çend sal berê dîsa bi rêya mûşekan Îranê li Kampê rêveberiya wan dan gelek şehîd çêbûn û herî dawî jî di wekî hûn dizanin çend demek berê piştî wê serhildana Rojhilatê Kurdistanê Îranê dîsa ew hedef girtin û Partiya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ku berê bi slogana ji bo Îranê demokrasî Ji bo Kurdistanê jî xwedmixtarî digotin yanî ji bo Îranê demokrasî ji bo Kurdistanê jî xweserî dixwastin ew slogana wan bû. Bi wî awayî di sala 2004 an de ew slogana xwe guhertin li Hewlêrê li wê derê dema di kongreyê xwe de nixweş dikirin slogana xwe guhert ji wê slogana berê ku digotin ji Îranê re demokrasî ji Kurdistanê re xweserî an jî xwedmixtarî guhertin gotin Îraneke Federal û demokratîk niha slogana wan ew e. Di sala 2006 an de di sala 2006 an de ku niqaşê wan çêbûn li ser rêveberiyê di kongreya sêzdehemîn de niqaş çêbûn kî bibe sekreterê giştî yê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê niqaş çêbûn û lewre bû du parçe parçeyek wekî Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ma, parçeyek jî wekî Hizba Demokrata Kurdistanê ma, Îran jê rakir ku serokê wê Xalid Ezîzî bû û serokê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê jî bû Mistefa Hicrî. Mistefa Hicrî ku berê bi ajansa Associated Press re axivî bû behs dikir ku çawa mala Barzanî şoreşa Rojhilatê Kurdistanê fetisandiye ka em beşekê lê temaşe bikin piştre em berdewam bikin. دەستەیەکی دیکەیان کە دارودەستەی بارزانین و ئێستا بە وەسیلەی کوڕەکانی بارزانی ئیدریس و مەسعود ڕابەرایەتی دەکرێن دەکرێن ئەوانە بوونەتە مزدوری ڕژیمی خومەینی و لە هەموو شەڕەکانی دژی ئازادیخوازانی ئێران لە کوردستاندا بەشدارن. Les trois formations, ce sont les fils de Barzani. Ils sont devenus pour l'instant les mercenaires de Khomeini. Belê we temaşe kir ew Mistefa Hicrî ye. Mistefa Hicrî niha sekreterê giştî yê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ye li Başûrê Kurdistanê ye ku berê Başûrê Kurdistanê bi wî awayî tawanbar dikir. Belê me got 2006 de bû du parçe. Piştî 16 salan careke din hatin ba hev, tevî hemû nakokiyên xwe, careke din xwestin xwe bi hêz bikin. Ya rastî di wê parçebûnê de rola hêzên Başûrê Kurdistanê hebû, dixwestin wan zeîf bikin, dixwestin wan bêhêz bikin û rê nedidin tu carî li hemberî Îranê şerekî an jî xebatekê bimeşînin. Di parçekirina wan de jî destê wan hebû. Dema wê dawiyê careke din biryar dan ku bêne ba hev, hevgirtina xwe çêkirin, careke din bûne Hizba Demokrata Kurdistana Îranê. Yanî ya Hizba Demokrata Kurdistan tevî Hizba Demokrata Kurdistana Îranê bû wekî berê, careke din navê xwe jî danîn Hizba Demokrata Kurdistana Îranê, yekîtiya xwe, tifaqa xwe çêkirin. Dîsa Dema xwestin xwe bikine yek, bibine hêz, li hemberî Îranê tiştekê bikin, dîsa hêzê Başûrê Kurdistanê ketine dewrê û niha di ajansa nûçeyan a Îranê de di IRNAyê de roportajek heye, roportajeke pir ku mirov dikare wekî karesat bi nav bike. Ez ê di lînkê wan nûçeyên ku ez ê bêjim, ez ê dama bin vê vîdeoyê hûn ê bikaribin eger bixwazin di wan lînka de jî li berqereya wan nûçeya binêrin, roportaja bixwînin. Yek ji ajansa nûçeyan a resmî ya Îranê IRNAyê ye. Nûçeyek ji Şar Press a Yekitî Niştimanê Kurdistan YNK ye. Ez ê dame lînkê wan dame binê wê vîdeoyê hûn dikarin lê temaşe bikin. Pêşî em behsa ya Îranê bikin di ajansa Îranê de nûnerê Hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê yê li Tehranê yê ku nûnertiya Herêma Kurdistanê dike Nazim Debax bi ajansa Îranê re axiviye, behsa tifaqekê dike, dibêje komîsyona me ya ewlekariyê bi Îranê re heye, me bi Îranê re hevdîtinên me hene, me bi Îranê re li ser vê yekê li hev kiriye ku em ê kampên hizbê Îranê yanî partiyên Rojhilatê Kurdistanê ku rastî êrişa hatibûn em ê wan kampan vala bikin. Me ev hişyar kirine û tiştê ecêb tiştê karesat dibêje çi têkiliya me çi têkiliya Herêma Kurdistanê hikûmeta Başûrê Kurdistanê bi wan partiya re tune ye. Eger carekî kampa wan serdanek çêdibe jî tenê ji bo ku em ji wan re bêjin li dijî Îranê xebatekê nekin em wan hişyar bikin. Em diçine wê derê, me tenê ji bo wê yekê hevtin çêkiriye, ti têkiliya me bi wan re tune ye. Eger ew qebûl nekin, gotina me nekin, eger kampê xwe vala nekin, em ê helwesteke din bi awayekî tund em ê bersivê bidine wan, yanî bi gefa şer tehdîd dike û bi wî yekê de dibêje me li hev kiriye, em ê pêşî kampê hizbên rojhilat, partiyên rojhilat yê li ser sînor em ê vala bikin, Piştre jî em ê niha niqaş dikin kampê nav bajara em ê çawa kengê vala bikin. Tam piştî wê roportajê di çapmeniya yenekî de wekî nûçeyeke taybet hate weşandin Şarprêsê dibêje agahiyê ku ketine destê me Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Îranê li hev kiriye, Sipayê Pastaran li hev kiriye. Îranê li dijî Başûrê Kurdistanê agirbestê ragihîne, wê mûşeka fûzeya newêje Başûrê Kurdistanê. Li hemberî wê yekê jî wê hêzê Başûrê Kurdistanê kampên pêşmergeyên Hizba Demokrata Kurdistanê yê Komelê yê partiyên din wê ji wê herêmê derxin, wan kampa wê vala bikin kampê ser sînora û niqaş dikin dibêjin gotiye eger Kampê wan yê nav bajara jî neyne welek pêwîst e bêne derxistin ji Başûrê Kurdistanê bêne derxistin. Lê nabêje wê ji Başûrê Kurdistanê bêne derxistin, wê bişînin ku derê, wê li ku bêne bicîkirin, wê rewşa wan çawa be. Ji ber ku hemû jin û zarokên xwedî malbat in, zewicî ne, ne pêşmergeyê aktîf an jî çirîkên gerîla ne ku bikaribin li çiya, çol û çiya li ber xwe bidin, şer bikin, şerekî gerîlatiyê bimeşînin. Hemû xwedî malbat in, Gelek ji wan extiyar û pîr bûne, gelek ji wan nexweş in. Berê yekî ew ne gelo wê çawa be, rewşa wê çawa be, wê li ku bêne bicîkirin, behsa wê yekê nake lê dibêje wê hemberî wê yekê eger qebûl nekin wê hêz bê bikaranîn, wê şidet bê bikaranîn. Yanî wê bi darê zorê dibêjin wê bi Başûrê Kurdistanê derxin, yanî bi awayekî din teslîmiyetê li wan ferz dikin û ew jî rewşa wan partiyên ku li Başûrê Kurdistanê ye hem komele, Hem Komelê Zehmet Kêşan hem Partiya Pak ku di vê êrişa dawî de jî 13 kes ku di nav de jin û zarok hebûn şehîd bibûn, 58 kes birîndar bibûn. ئەم ئۆپراسیۆنە بە سەرنجدانی ئەو هەمانگەی کە لەگەڵ هەرێمی کوردستاندا هەمانە و تەنانەت دەوڵەتی عێراقیش پێشتر ئاگادار کراونەتەوە و وشداریان پێدرێ. و بەڵگەی پێویستیش بۆ ئەوەی کە بسەلمێنێ ئەو ناوەندانە ناوەندی کۆبوونەوەی ترۆریستانەن دەدرێ بەو دەوڵەتانە و دواتر ئۆپراسیۆنەکە ئەنجام دەگرێ واتە هەم دەوڵەتی عێراق و هەم هەرێمی کوردستان لەم بوارەدا ئاگادار کراونەتەوە. Belê me got ku li Başûrê Kurdistanê ew partî bi cî kirin, gelek tişt li wan ferz kirin, yek şertê ku danîne pêşiya wan pêwîst e şerê Îranê nekin, çekê bi kar neyînin, pêwîst e ala Pêşewa Qazî Mihemed, ala Komara Kurdistanê bi kar neyînin ku heta niha jî partiyên Rojhilatê Kurdistanê yê li wê derê ne, nikarin ala Komara Kurdistanê ya Mahabadê ya Pêşewa Qazî Mihemed bi kar bînin. Niha Partiyê Rojhilatê Kurdistanê yê ku di wan kampa de ne, heqê wan tune ala Rojhilatê Kurdistanê hildin, tenê ala Başûrê Kurdistanê hildidin di civînê xwe, di kongreyê xwe de. Tenê ku partiya li mîrasa Qazî Mihemed xwedî derdikeve, Partiya Jiyana Azad a Kurdistan, PJAK e. PJAK di civînê xwe de ala Komara Kurdistanê ya Qazî Mihemed hildide li mîrasa wî xwedî derdikeve wekî ala Rojhilatê Kurdistanê. qebûl dike. Di yekemîn kongreya PJAK'ê ya Ewropayê de, şaxê Ewropayê de jî dîsa ew al hatibû hildan ka hinek dîmena temaşe bikin. Hevalên ku tevlî debin. Tamam derbas. Be taybet gelekeman li Rojhilatî Kurdistan. Be taybet gelekeman li Rojhilatî Kurdistan. Hêlî azadî jin. Hêlî azadî jin. شەهیدانی ڕێگەی ڕزگاری کوردستان. شەهیدانی ڕێگای ڕزگاری کوردستان. زیندانیانی سیاسی. زیندانیانی سیاسی. هەڤاڵانی حازر لە کۆنگرە و. هەڤاڵانی حازر لە کۆنگرە و. هەڤاڵانی نەحازر. هەڤاڵانی نەحازر. سۆز دەدەم. سۆز دەدەم. سۆز دەدەم. سۆز دەدەم. سۆز دەدەم. سۆز دەدەم. پیرۆزە. Belê ew ala Rojhilatê Kurdistanê ye ku ya Qazî Mihemed di Komara Kurdistan de hildabû. Niha li Başûrê Kurdistanê qedexe ye, nayê hildan. Mala Barzanî destûrê nade ku ala Qazî Mihemed bê hildan û tenê ala Başûrê Kurdistanê tê hildan. Nahêle ku Partiya Rojhilat jî vê alê hildin û her ku diçe tewîza ji wan distîne. Eger wisa dewam bike Xuya ye ku wê em partiya bi yekcarî teslîmî Îranê bikin. Hêvîdar im ku wisa nebe, hêvîdar im ku li ber xwe bidin û bi wî awayî tifaqa xwe çêkin. Wekî hûn dizanin PJAK'ê berê hewldan hebûn hemû partiya Rojhilat bike yek, eniyekê saz bike. Lê hevserokê PJAK'ê birêz Siyamed Muînî dibêje Barzanî mudaxile kir, nehişt ew partî nêzî bibin û tifaqa me xira kir ku hindik mabû eniya Tifaqa Hewbeş ya Rojhilatê Kurdistanê bê sazkirin. Niha madem ku ketine hedefê dixwazin wan teslîmê Îranê bikin, pêwîst e dîsa bi PJAK'ê re, bi Partiyê din ê Rojhilatê Kurdistanê re tifaqa xwe çêkin, yekîtiya xwe çêkin, bi wî awayî hêzek bin hemberî Îranê ku dengê wan bê bihîstin. Li ser vê yekê niha gelek tişt têne gotin, gelek gotin têne gotin, niqaş têne hene. Li gorî agahiyên û çayên dawîn ku rêxistina rêxistina mafê mirovan a Rojhilatê Kurdistanê weşandibû, dibêje Spayê Pasdaran yanî mihafizên Îranê Hêzeke mezin biriye bajarê Banê li ser sînorê Başûrê Kurdistanê bi cî kiriye ji kolberan re ev kesê ku tên û diçin qaçaxçîtiyê dikin ji kolberan re gotine hetanê agahiyeke dawî li wê derê hatinçûnê nekin neyên neçin ji ber wê yekê jî xuya ye ku wê tehdîdek gefek li ser Başûrê Kurdistanê zorê dikin ku wan kampa vala bikin wisa xuya dike wê kampê wê derê bêne valakirin. Ew jî karesateke din e ku çawa hêzeke ku bi navê pêşmerge, bi navê gêrlakê şerê li dijî Îranê tev digere, çawa diçe li wê derê kampa çêdike li kampa rûdinê an bi wî awayî xwe bi cî dike, dike hedef ber bi çav. Ji ber wê yekê niha gelek cara jî gelek bombebaran li dijî Pencewînê herêmê Biradost pêk hatin. Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê PJAK'ê daxuyanî da. Dibêje li wê derê ti hêzê me tune ne hûn bêguneh me dikine sebeb û hêzên Başûrê Kurdistanê an jî Başûrê Kurdistanê dikine hedef ji ber ku PJAK hêzeke aktîf ya gêrlatiyê ye. Pejak ne ku li kampa rûnê û li wê derê li ber çavê wan xwe bike hedef. Pejak li hemû çiyayên Rojhilatê Kurdistanê li gelek bajaran li di navekî demokratîk xwe birêxistin dike, di zanîngeha de xwe birêxistin dike û dîsa li çiyayên Kurdistanê li bi awayekî şerê gerîlatiyê ku xwedî tecrûbeke zêde ye hem tecrûbeyên ji Rojavayê Kurdistanê hem şerê li Başûrê Kurdistanê li Zapê, li Garê, li Awaşîn, li Metînan xwedî tecrûbeyeke zêde ye dikare li çiyayê Kurdistanê li ber xwe bide, pêwîst nake li kampa li ber çavê Îranê xwe bike hedef ku Îran jî bi mûşeka fûzeyan li wan bide. Niha bi eynî tiştê ku li Banê em bêjin hêz birine ser sînor bi cî kirine, gelo wê hêzên Rojhilatê Kurdistanê an jî Hizba Demokrata ku li kampa wê li Koyê ye an jî Komele wê bikaribin li hemberî wê hêza Îranê serî rakin li ber xwe bidin li dijî Başûrê Kurdistanê bêjin na em hene û em ê biparêzin wê axê. Mixabin ew hêza wan tune wê nikaribin. Eynî gefên ku li PKK'ê dixwarin, li gerîlayên HPG'ê dixwarin, digotin Başûrê Kurdistanê terk bikin eger ne em ê Tirkiyeyê bînin. Çon Tirkiye ketine pêşiya Tirkiyeyê birine ser herêma Metîna, Garê, Awaşîn, Zapê. Ew bû çend meh gerîlayên HPG'ê, Yekîneyên Yeca Starê li beramberî artêşa mezin ya NATO yek ji artêşên mezin yê NATO, duyemîn artêşa Mezin ya NATO, li hemû teknîka NATO, li hemû çekên kîmyewî, şîmyayî, çekên nukleerî ku gelek bombên ecêb bi kar tîne, li gazên jehrdar, li hemberî hemiyan dîsa gerîla li wê derê bi mehan e li ber xwe didin, Başûrê Kurdistanê diparêzin lê mixabin wê hêzên Rojhilatê Kurdistanê yê ku li kampê wan li Başûrê wê nekaribin helwestek wisa nîşan bidin. Xwezî karîbana li ber xwe bidin li dijî Îranê, li dijî êrişê Îranê û rê nedin ku berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê lê mixabin ew hêza wan tune wê nekaribin wê yekê bikin û ew jî karesateke din e. Niha rewşa wan bi wî awayî ye û heta niha Ne Başûrê Kurdistanê ne hikûmeta Başûrê Kurdistanê ti daxuyaniyek nedaye li ser vê yekê, negotiye ne rast e me bi Îran re peyman çênekiye. Berê jî Nêçîrwan Barzanî ku niha Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê ye gotibû me bi Îranê re konseya ewlekariyê heye û îro dîsa di Îrnayê de Nûnerê Başûrê Kurdistanê yê Tehranê bi Îran re dibêje, Dije rast e komîsyona me ya ewlekariyê heye, em diaxivin, heta niha me gelek cara niqaş kiriye, lê niha em niqaş dikin pêşemî kişan kampên wan hizbên rojhilat, partiyên rojhilat vala bikin. Lê dijmenê ku her tim dibêje hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê wisa kir û hikûmeta Başûrê Kurdistanê bêdeng dibe, ew ji xwe ye ku wê rastiyê diselmîne. Ji ber ku Birêz Barzanî hêza wî ya çapmeniyê heye, radyo hene, televîzyon hene, weşan hene, rojname hene, bi dehan şiwêrmendê Mesûd Barzanî hene, dikare daxuyaniyekê bide, dikare bêje ne rast e an jî dikare wê yekê pûç bike û dikare bi rêya şiwêrmendê xwe daxuyaniyekê bide. Dema Îran dibêje hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê bêguman hikûmeta Barzanî ye ji ber ku Serokê Herêmê Barzanî ye, Serok Wezîr Barzanî ye, Serokê Îstixbaratê Barzanî ye, Serokê Hêzên Gulan Barzanî ye, Serokê nizanim Antîterorê Başûrê Kurdistanê yê Parastinê Barzanî ye, Serokê Şirketê ku neftê difiroşin Barzanî ye, Serokê Danişgeha yê Zanîngehan Barzanî ye. Yanî dema dibêjin hikûmeta Barzanî ev ne cihekî şaş e. Pêwîst e daxuyaniyekê bidin. An bêjin ne rast e, Tirk rast nabêjin. Em bi wan re hevkariyê nakin. An bêjin Îran rast nabêje, em bi wan re hevkariyê nakin. Dema ew dibêjin, dijmin dibêje bi me re hevkariyê dikin. Hûn dengê xwe nekin û çaxê hûn hevkariyê dikin û ji xwe pratîkî de jî mixabin Nîşan dide ji ber ku rê çêdikin di bin ala Başûrê Kurdistanê re derket di çapmeniyê de cî girt, gelek televîzyona de cî girt ku bin ala Başûrê Kurdistanê de eskerê Tirkiyê hatine kuştin. Û bi wî awayî niha li Rojhilatê Kurdistanê rewşeke wisa aloz heye. Wisa xuya dike wê Partiyê Rojhilatê Kurdistanê teslîm bigirin û wê wan teslîm bikin, teslîmiyetê li wan ferz dikin. Ew jin û zarok, ew pêşmerge wê çawa be rewşa wê, wê dem nîşan bide. Em ê bişopînin, em ê hewl bidin ku agahiyê digihîjine me dîsa wisa bi car bi car bi we re parve bikin. Bi wî awayî rewşa Rojhilat wisa ye. Niha çalakî herî zêde li bajarê Sine, li Merîwanê dewam dikin, dîsa li Mahabadê û li Tehranê gelek zanîngeha dewam dike. Li gelek bajara çalakî hebûn, li Kirmanşahê çalakî hene, li Hemedanê çalakî hene. Lê çalakî Rojhilat ne wek rojên destpêkê ne. Roja destpêkê hinekî çalakî bûn, nerazîbûn bûn. Piştî 25 rojan heta niha rengê ku derketiye pêş vedigere, vediguheze serhildana. Gel, ji ber ku ciwan kamerayê mobese, kamerayên dewletê yên ku di nava kolana de dişkînin, bend û barîkat danîne nav cadeyan li ber xwe didin. Doh bi şev dîmen dihatin ji bajarê ji bajarê Sine ku navenda eyaleta Kurdistanê ye, dengê çeka, dengê silaha dihat û bi wî awayî her ku diçe rewş hinekî rengê çalakiya jî diguhere, dijwartir dibe. Gelek kes hatine binçavkirin, gelek şehîd hene lê agahiyên de berbiçav kes nizane, her kes tiştekî dibêje. Lê di dîmenan de di çalakiyê ku derdikevin jî wisa xuya dike wê demeke dirêj ev yek berdewam bibe. Lê tenê şaşiyên ku hin kes dikin bi navê Pêşmerge ku dîmenê berê bûn, dîmenê kewm bûn, diweşandin, digotin pêşmerge derketine Rojhilat, pêşmergeyê wisa bikin, pêşmergeyê gel biparêzin, rê li ber Îranê vekirin ku Îran şidetê bi kar bîne, Îranê jî ew wekî firsetek bi kar anî ku wa Kurd şer dikin, Kurd cudaxwaz in, Kurdofobiyek di nava Îranê de çêdike, ji ber vê tirsa ku çêkiribû, berî niha Azerbaycanê digot Azerbaycan şiyar e, piştewanê Kurdistanê ye lê piştî propagandayên ku bi wî awayî Tirkan got ku Şino dikeve destê pkk, bajar ketine destê pkk û bisa dîmenên ku şaş hatine weşandin û Kurd bi şaşî bi derav propagandayên derav kirin ku bajar ketine destê Kurda bi wî awayî ew tirsandin niha Tirkên li wê derê Azeriyê li wê derê dengê xwe nakin û yê din jî eger bi wî awayî ew Kurdofobî Îran hewl dide ku wê yekê çêke bêje Kurd Şerê çekdarî dikin, Kurd cudaxwaziyê dikin, Kurd Kurdistanê Îranê parçe dikin, dixwazin bi wî awayî tenê berê êrişa xwe çekên xwe bidine Kurdistanê komkujiya pêk bînin. Ji ber wê yekê jî hin kes jî di medya civakî de bi dîmenên derav de yên ku pêşmerge ne xweşo ne pêşmerge ne jî hinek dîmenê kevn yê berê carekê hinek pêşmerge çûbûne gundekî û çend deqaya ji xwe deng tê Kurdî diaxivin Dayikên Kurd, jinên Kurd diaxivin dibêjin bes e derkevin herin wa Îran tê. Bi wî awayî ev dîmen careke çend car dubare kirin û çend sal e eynî dîmenan dubare dikin. Îranê re rê xweş dikin ku li dijî Kurda çekan bi kar bîne ji ber ku çalakiyên Îranê çalakiyên bajaran çalakiyê demokratîk yê rewa bûn. Gelê Kurd xwe diparêze nerizbûna xwe nîşan dide mafê xwe dixwaze. Pêwîst nake hin dîmenên bi wî awayî Îranê tehrîk bikin. Eger şerê çekdarî pêwîst bike rewş bigihîje wî astê, bêguman tecrûbeya Rojavayê Kurdistanê li ber çawa ye. Hêza Rojhilatê Kurdistanê heye ku xwe biparêze û bi wî awayî weke hûn dizanin Yekîneyên Rojhilatê Kurdistanê, YRK, Hêzên Parastina Jinên Rojhilatê Kurdistanê, HPJ, weke hûn dizanin bi salan e hatine avakirin, xwe ji bo rewşên awarte amade dikin û hêza wan heye ez bawer im ku bi pêşengiya KODAR'ê, pêşengiya PJAK'ê û dîsa hêzên jinên Rojhilatê Kurdistanê wê yekê biparêzin. Em ê bişopînin çi dibe, çi diqewime em ê hewl bidin dîsa ji we re ragihînin. Eger dilê we xwest, eger we xwest hûn dikarin kanala me dîsa bişopînin, bibine abone û me bişopînin û bidine hevalê xwe jî ji wan re jî bêjin bila ew jî temaşe bikin. Eger zerreyek be ji dilopek be jî me karîbe em hinek agahiya li ser Rojhilatê Kurdistanê bidin we em ê kêfxweş bibin. Em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad dem xweş.